Di dema van çar pênc salên kabîneya nehema Hikûmeta Herêma Kurdistanê de rexsandina ev hemû derfetên karî serbarî qeyranên darayî herwiha berbestên navxweyî yanî tiştekî asan niye. Derbarê derfeta karkirinê li Herêma Kurdistanê taybet bo genc û law û xurtên Herêma Kurdistanê bizanibîn aye derfeta karkirinê heye yan ne, gelek caran xelkek gileyî diketin, dibêjin li Herêma Kurdistanê derfeta karkirinê niye, di demekê de çendîn welatên cîhanê berê xwe didin Herêma Kurdistanê ji bo vê çendê ku kar tê de bikin, kar bi wan heye bo ji bo genc û lawên Herêma Kurdistanê niye. Aya di vê kabîneyê de girîngî bi genc û lawên Herêma Kurdistanê hatiye dan ji bo vê çendê ku derfetên karkirinê bo bihên rixsandin yan ne? Gotûbêjekê digel berêz Nezmî Mûsa, Cêgirê Rêveberê Giştiyê Kar û Destebera Civakî li Wezareta Kar û Karûbarên Komelatî Civakî li Hewlêrê dikin. Berêz Nizmî êvar baş tu bi xêr hatî ji bo Kurdistan 24ê. Destpêkê behsa vê yekê kein aya li Herêma Kurdistanê derfetên karkirinê hebûyne ji bo genc û lawan yan hewlatiyên Herêma Kurdistanê? Êvara we jî baş. Heqet carê pêş ya wey pirsyara cenabê we cav dime ve ya cê amajekirinê ye ku em beheskeyne ew e ku seretaya destbikarbûna kabîneya niha hikûmeta herêmê di karnameyê hikûmetê de çend xalek taybet bûne bi babetê gencan û lawat herêmê de ku Xizmeta wan bête kirinê, şanê wan bêne bihêzkirinê, derfetê karî zêdetir bi wan bêne dabînkirinê û rahênanê baş pê bêne kirinê û ya ji serî hemiya jî re ew bû ku pêwîst e hemî kesê ku li kertê taybet tê kar dikene ew bêne desteberkirin yanî bikevne çarçêwê yasaya xanenişîn û desteberê komelatiya kirê kira. Bo vê çendê jî teb'en her li bîdayeta destbikarbûna hikûmeta herêmê giştandinek hate kirin bi wajoya cenabê serokê hikûmetê ku jimara wê 88 88 88 86 86 e ku sercem dam û dezgayê hikûmetê û wezaretê hikûmetê pabend diketin pindê ku pêwîst e hemî şêweyekî hemaheng bin û hewkar bin gel Rêveberiya Giştî ya Kar û Desteberî Komelayetî Kurdistanê ku hemî kirêkar û hemî xwedankar vê pabend bin pindê ku hemî kirêkarê xwe desteber kene li desteberiya civakî de. Ji bo vê çendê jî bi rastî ya cihê xweşhaliyê ye ku em hindek amara heçend di raporta ango de hindek amar hebûn ez behsê hindek amara bikem. Teb'en li em li sala 71ê yasaya jimara 39ê derçûy ku li sala 71ê û heta vê gavê ev yasaya xanenişîn û desteberî komelayetî tête cêbecêkirdin Herêma Kurdistanê de. Heta destbikarbûna kabîna nehê nêzîkî 80 û tiştek hezar kes hatibûne desteberkirin. Vê gavê 172 hezar kes pitir yê hatine desteberkirin. Yanî wek wango amaje pê kirî 87 hezar û hindek kes xilalî ve pênc sala de yê hatine desteberkirin desteberiya komelatiya kirêkara de yê ketine çarçêwê ev jî xwe xwe da destkefteka mezin e ku tu dişê mawê pênc sala de vê rêjê hûyê zûrê kirêkara pêxiye çarçêwê yasayê û sûdmend bibin wan maf û îmtiyazatê ku yasayê de heye. Zor baş e. Ev destkefteka baş e ji bo wan kesan ku di kertê taybet de kar diketin ji bo vê çendê di sibê rojê de mafê wan neyête xwarin êtir ew jî weke xanenişîniyek mafê wan zamin bî desteber bibîtin. Di vê kabîneyê de serokwezîran ji bo vê çendê ku derfetên karkirinê bo genc û law û hewlatên Herêma Kurdistanê zêdetir bibin, bêne rixsandin, biryar derkiriye ku her kompaniyek, her layenek ku bixwazît kar biketin, divêtin seta hefteya destê karê navxweyî kar bînîtin, bidete şolê. Ev ê heta çendê wiha kiriye ku zêdetir derfetên karî bo gencên Herêma Kurdistanê dirust bibin. Taban biryareke biryara jimara 172 e ku wajoya cenabê serokê hikûmetê ye. Çend xalekin xala here cewherî wê de ew e ku hemî xwedankara pabend diketin bi wê ku debîtin rêja kirêkarê yan destê karê xwemalê li 75% kêmtir nebît û bi hîç rengekî naçêbîtin rêjeya kirêkarê biyanî. 25% zêdetir bîtin. Eve jî mebest ji rindê yan armanc ji vê biryarê ew bû ku em wekû hikûmet delîva karî pare pitirê bideyne wan genc û lawêt me ku hez dikin kar bikin û derfetêt karî bi wan zêde bibin. Teb'an vê karîgeriyeka zor zor kire ser bazara karî. Wezareta me Wezareta Karûbarî Komelayetî li ser vê biryarê ji rênimayê jimarê 8 derkirin ku ev rênimaye bîte şîkirnewa biryara cenabê serokê hikûmetê û îltîzamat û şîvekirina wê. Vê gavê bi zorbeyê here zorî xwedankara pabend in bi wê biryarê yanî delîvêt karî gelekên zêde bûyîn û hindek proje heta vê gavê yê diman ku nehatîne Baş e kak Necmî tu dibêjî delîvên karî zêde bûyne. Ew delîvên karî ke zêde bûyne bo hewlatiyên Herêma Kurdistanê zêde bûyne yan hewlatiyên biyanî? Nexêr. Ev xwe delîve bo hewlatiyên Herêmê Kurdistanê zêde bû. Çunkî wextê ku di biryarê de hatiye seta rêje rêjeya şûlkirina kirêkarê xomarî kertê taybet de naçêbîtî hîç rengekî 75% kêmtir bît. Mana ew bê mana eger meşrûek hebîtin vê gavê 70% wî kirêkarê biyanî bûbin, vêtin ew xwe rêxistinekê biket yanî xwe bi guncênîtin gel vê biryarê û rêjeya kirêkarê xomarî zêde biketin bi ewê bihete 75% xomarî û 25% biyanî Kak Nezmî. Vê çendê vê here zorî xudan kara ev a kirî. Belê. Tu weke rêveberek, destbikarek di nava Wezareta Kar û Karûbarên Komalatî de van hencet û bihaneyan red dike dema gencek yaxud layanekî siyasî li Herêma Kurdistanê ji bo bidestxistina soza hawlatiyan bêjîtin wila li Herêma Kurdistanê derfetên karkirinê niye ziyatir karkirin bo biyaniyan ya hey îtir kar ew karkirina ku behs diken kêr gencê me nahêtin ev bihane û henceta hin red diken weke hikûmet. Heqîqet em teb'an her kompanyayeka ku pêwîstî bi delîvêt karî bîtin me pêceke hey li hemû rêveberiyêt karî li parêzgeha ev delîva karî tête ragihandin tu pêcî de û ji bilî ku li pêcî tête belavkirin û hemî xelk dibînîtin ew navêt hatîne tomarkirin lalê me wekû Birêveberatiya Giştî ya Kar û Desteberî Komelayetî em telefona bû dikeyne yanî bi şexsî wekû daîre qismekî hey dibêjine hoba bekarxistinê telefonê bû wan diketin yekî dibêjte ev delîva kariye hey ka tu dixwazî bêy biçî vî karî yan ne. Bi rastî jî delîvêt karî vê gavê gelek zor in. Yanî bi zorbeyê here zorî xwedankara rojane tên bi rêveberiyê di kar de û amadebaşiya xwe nîşan didin û wan pêdawîstiyê ku wan hey bû şûlê de dene rêveberiya kar ku bête îlankirin û ku xelkî peyda bikin ku biçin ser karî de. Bes hindek caran îş pêdawîstiyê karî hindek tiştê teyn hindek xelkî danînin yan hindek xelk bi rastî jî naçîte ser şûlê dê bêjî cihê dûr e yan yanî min bo min mûçê wê kêm e ev he mana wê nîne bi rastî ku karî ne çunkî di piyasayê karî de Pênaseyeka bêkariya hey, bêkar kî ye? Bêkar ew kes e yê ku bi şêweyekê berdewam li dîvkarî digeriyêt û kar jî bo peyda nabît. Bes wextê ku kar bo peyda dibîtin û ew yê amade nebî biçite ser karî, ev e naket rastî jî Zor baş e. Kak Nezmî eger bi kurtî bersiva min bidey. Taybet di kabîneya nehem ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê de wekariye astê bêkariyê li Herêma Kurdistanê kêm bikin li gorî standartên cîhanî. Teban tu xwe zanî em li 2000 û piştî şerê DAIŞ'ê û heta vê gavê jî hikûmeta Herêma Kurdistanê hîç budceyek niye. Iraqê budceyê ser me birî. Tu ev tiştê baş zanî. Ev bû nêzîkî sê sala pitirî e me dahatên navxwejî zor zorê kêm bû. Çunkî em neşeyne nefta Herêma Kurdistanê bifiroşîne. Kewate bi rastî jî hikûmeta herêmê de bi şêweyek mûçet Vav muwezefê wekû vê gavê hey bi zehmet tête danan çunkî Bexda nahinêrîtin. Kewate damezrandinê di kertê giştî de niye û bi salane jî jimareyeka zor derçûyê tey me li hemû qonaxê di xwendinê de ew bazara ku cihê hemiya vêk re tê de bête kirinê ne. Bes dîf ku tu me berawird key gel welatekî wekû bêjîn Iraqê yan welatekî wekû Îranê bi rastî jî. Heta vê gavê jî em gelek gelek rêjeya bêkariya me ji ya wan gelek kêmtir e. Zor baş e, dest xweş kak Nezmî. Îmkaniyatê wan gelek gelek ji me zêdetir in. Ev destkefteka geleka giring e serbarî van hemû kêşe û hemû berbest û qeyranên darayî û ewlehî ku li navçeyê hene, wekariye ku derfeta karkirinê kêm bikin, yanî derfeta karnekirinê kêm bikin, xelkî bêxine ser kar û herweha hewl bidin ku berdewam gencê me di nava Herêma Kurdistanê de kar biketin û derfetên zêdetir ji bo gencê me birixsînin, ev cihê destxweşiyê ye. Destxweş spas ji bo birêz Nezmî Mûsa, cêgirê Rêveberê Giştî yê Kar û Destebera Civakî li Wezareta Kar û Karûbarên Komelatî ku li Hewlêrê tu digel me de bûyî. Gelekî spas hîn her hebin.